Ji bo neqebûlkirin û nenaskirina mafê jinê ji aliyê hikûmeta demkiya Sûriyê ve gelek nerazîbûn derdikevin. Xelkê herêmê û bi taybet zilam dibêjin, ger hebûna jinê di qadê siyasî û civakî de cih negire, ew hikûmet bi ser nakeve. Çimkî di şoreşê de hate dîtin ku jin stûna sereke ya rêxistinkirina şoreşê bû û serxistina şoreşê bû. Misogerkirin û naskirina mafê YPJ'ê di nava hikûmeta demkiya Sûriyê de şertekî sereke ye. Welê YPJ îro di hundirê şoreşa Rojava de ê ku hiş şoreş mezin bibe û şoreş gi bi ser xist jin bû. Yanî gi jin ne tê de baya bi rastî ev şoreş mezin nedibû. Yanî 27 întîfade 28 întîfade rabûn ketin jin têtir nebûn jî. Ji ber jin ew amûd li fuqerî ji şoreşê re bû. Bi îro ro bi hezara hevalê jin şehîd ketin herî çepelê pêş Herî ciyê herî zehmetî giran hevalê jin tê di tekoşîn û berxwedan kirinin. Destê dijmin de nihîsîrin jî. Îro hevalê jin di hundirê hundirê şoreşa Rojava de di hundirê berlimanê dewletê Ewropî tevayî dirûniştin dawa heqê mafê jinê û gelê bindest tevayî kirin. Ji ber wextê ku mafê jinê qebûl neke bi rastî sîstema Sûrî giş nayê qebûlkirin. Ji ber jin ciyê xwe di hemû devera de digire. Di siyasî de, di eskerî de. Dîsa em ji dijmin dibêjin heger gi tu mafê jinê qebûl neke em te jî qebûl nakin. Em îro ro mafê me û ê jinê yek e. Bi hevdûv girêdayî ye. Çi zilam çi jin. Di hundir lê heger gi dijmin bi vê fikra xwe nêzîkî mafê jinê bibe ew ê bi bin keve. Ew ê bi bin keve. Gi jin wek kesayetiyek serbixwe tê girtin, mana xwe gerek rolekî wê mezin jî di avayî avakirina Sûrî, pêşeroja Sûriyê de bi xurtî hinekî hebe. Bi deha û bi seda jin li cem me hene, ji wê hîn xurtir û li pêştir û dikarin vî welatî bêtir û bêtir ava bikin. Li Ewropayê jî ji xwe rolekî jin bi xurtî heyî. Û li vê dekê jî em Ewropa tim dikin nimûne ji xwe re. Ê çima niya em li vê dekê vê gavê em navêjin. Ti ana vegere Elmanya dibêje Elmanya jina ava kir. Çima niya wê Sûrî neyê ava kirin. Ê rolê jin wextê ki ti rê jêr vekê kari gelek rola bilîzê û di pêşengiyê de ne hema tenê wilo wek jinekê ya wek kesayetiyekê wê rolê bilîz na. Wê wek pêşengekê be him di civakê jî de him di saziya jî de him beşê leşkerî jî.